Ev keça ciwan ku temenê wê 16 sal e, bi piştîvaniya malbata xwe hewl dide ku riya xwe di nava hunera şêwekariyê de berdewam bike. Hêlaz Omer ji Qamişlo ye. Beriya 5 salan hînî şêwekarî bûye û tabloyan xêz dike. Hêlaz dibêje ku ew di navendeke perwerdeya şêwekariyê hîn dibe da ku hunera xwe li pêş xe. Bi rastî li malê min dest pê kir, min nizanîbû û ez wilo gelekî jê hez dikim. Li malê min çend lewhe çêkirin, ew jî besît bûn yanî wek ey zarok. Min nas kir bû êno hejêkirina min jêr gelek e. Ez çûm merkeza malva û ji wir de îca min dest pê kir. Piraniya tabloyên Hêlaz bi rengên reş û spî ne. Hêlaz diyar dike ku di destpêkê de ew rastî gelek astengiyan hatiye. Lê piştgiriya malbata wê jê re hiştiye ku riya xwe berdewam bike. Ehlê min dayîmen min çeceyên li ser mewahibê min bes însan hen dora min piçikî wek dê min îhbat kirin. Lê ez naherim ew tişta xelî ser min biesirînin û ez ê hîn pêş kevim. Hêlaz heya niha sîh tablo xêz kirine û yekem car e beşdarî pêşingehe hunerên destan li Qamişloyê dibe. Hêlaz ji bilî şêwekariyê kurteçîrokan bi zimanê kurdî û erebî dinivîse û du pirtûkên wê yên çapkirî hene. Heye ez û di hevalê xwe 25 lewhayê û di kitêbin û erdek mesrehî giş şixulê me ye. Hêviya Hêlaz ew e ku di pêşerojê de beşdarî pêşingehên mezin û taybet bi hunera şêwekariyê bibe. Ji bo bernama Heftreng, Zana Omer, Dengê Amerîka, Qamişlo.